Bangawaziya me ji jina gişa re ke îro li ser xwe bisekinin û vê şideta li ser xwe bidin alîkî. Bera dîfaa xwe bike, bera biştexil vê şidetê ser xwe bavêje. Ê me jî ewil şidet hebû, berê jî me zilim dixwar, berê jî me gotin dixwarin. Bes hêdî hêdî me xwe fêrî her tiştî kir bi rastî. Me hişk ev şidet bişke. Îro şideta gilhan li ser me çêbibe ne baş e. Ji ber ku em çavvekirî bûne, em perwerde stendine, em van jina dikin bera wextê em van wan kirin bê werin perwerda bistînin, gerek bên perwerdê xwe bistînin. Rêveberiya Serok Ocalan ji şideta li ser jinê di Rojava de şikest, bi rastî şikest. Niha dilê me tê hey em derbasî medresa bibin, em va keçikar biştexilin, bi va xortar biştexilin, zarokê me ne, kesî ji derve nehatiye. Em şîreta wa bikin. Çima ez zanim bersiva xwe bidim? Ji ber ez perwerdar derbas bûm, ez rastî bêjim. Ji ber qanûnê malbatî em dixwînin, şideta li ser jinê em dixwînin, heta hinkî em zanebûne. Rojava bi çi hat naskirin? Bi tekoşîna jinê hat naskirin, bi berxwedana jinê hat naskirin. Îro şerê li dar bû, jinê ewila dest pê kir, jinê tiving teqandiye. Bera ti carî xwe kêm nebînin, bera ti carî zilm û zorî ser xwe qebûl nekin. Bera ti carî nekevin kêmaniya de, bera ji va kesê jinê tekoşer re fêm, ji wa fêm bike, ji wa fêr bibe. Hingî jinê Rojava pêş ketin, destpêka hereke ket vir de, ez rastî bêjim, rêxistin ket vir de jin li ser xwe sekinîn û jinê tekoşer hişt em ser xwe bisekinin. Wextê gi me li wa dinerî gi çilo li hember DAIŞ, li hember dijmin şerê xwe dikirin, me hê ji wa digirtin. Zarokê xwe Û xa jin me li ser rihê şorişgerî mezin kirine. Me qeweta xwe ji hêza xwe yî jin girtî bi rastî. Niha Kongra Star, Kongra Star sîwana hemî jinê yê. Bera jin ereb dibe, mesîhî dibe, bera şamî be, bera dirzî be, bera elewî be, bera kî dibe em teqebila wa dikin û em bê ahle û sale bi va jina. Tekoşîna gi li Rojava hat kirin, îro nav û dengê wê li dinyayê bela bûye, ne li cîkî tenê bela bûye. Di bi berxwedana gidendirê zindana di jin dikin ti carî mêr nikarîbûn bikirina. Berxwedana wa di serê çiya de. Hingî gelek zehmetî û êş jinê me dikişandin. Jinê me ev zehmetiyê dikişandin. Ruxmê wilo jî jinê me jî bi hemû mecala serkeftî bûya. Ketî gelek mecala da. Bi niha vê çikema îdarezatiyê çi hevserok çêdibin, kêleka wê jin e. Heta wê demê em muhaderata, em nedwata çêdikin, em em çine ziyareta komîneyê xwe li mecalisê xwe yê taxa de em vê vê muhaderaha didine we. Ser vê tundiya ser jinê li medresa em didin, li vir cem xwe li meclisê jî em didin. Em tundiya ser jinê çi zehmetiyê ku kişandiye. Em êşê wa jî his dikin, em derdê wa his dikin. Tundî dihate ser bes xwe isbat kir. Yanî jinê me milê eskerî xwe isbat kir, milê aborî xwe isbat kir, milê hemû devera jinê me xwe isbat kir. Zanibin heqê wa çi ye, em perwerda çê dikin, em muhadera em tevlî perwerda dikin ku hebê muhadere hebê. Jinê me yê vir jî niha yanî sêr bê wa jî Niha em karin muhadere bidin çi istazî bê, çi li deverkî bê, dawa heqê xwe bikin, tu carî ser heqê xwe ber neşkên yanî. Gelek zilim tê tê kirin rêxistinek yanî ji hed derketiye ê ku zilamê ku şexsiya wî tune be û ew zihniya wî eqlê wî zingarî ew tehdê li jinê dike û tevlî perwerda bibe saziya bibe. Ji bo zane bibe.